اختیارە تا تو ببیە ئێ خودێ. عیسای نورانی بخێرهاتنا تەتکە تو ببیە دۆست و زارۆکێ وی. هێش بەری خودێ دنیای چێکە توشخڕە اختیار کردیا ji ber wî hîletib te heye. Dê ji te re xetitandiya tu bibîye zarokê wî. Wî buhişt ji te re çêkiriya lê pa nebese tu bêjiya wî bihêle ez derbas bibim. Hindek tiştên muhîm hene lazim e dîmil bîra te bin û tu pê bikey. Bihwariyê bîna Xwedê heye. Te îman bi Xwedê hebe? Îman ew e tu guhê xwe bidiya Xwedê û tu bihwariyê bînî ew rastiyê dibêje. Pa tu bihwariyê tînî her tiştekê Xwedê dibêje, pa tu hadirî eb awî bikey? Li gunehê xwe poşman bibe û terkê bide. û qebûl bike Îsay Nûranî ji ber gunehê te mir. Gunehê xwe ji Xwedê re bêje. Eger tî poşman bî û te gunehê xwe gotine wî û te bihwarî anî Îsay Nûranî ji dêl te ve mir, ê pişt rast be ew li te xefiriye. Pa tu li gunehê xwe î poşmanî, xwe bispêre Îsay Nûranî, tokilaniya xwe li ser wî bike û xema nexwe. Wî divê tu pirêya wî de bimeşî û tu ji wî bielmî. Wî hîletib te heye û ew te qebûl dike. û ew sozê xwe bicihîtînê dîm û dîm ew wê te re be. Îsay Nûranî deriyê bihuştê ji me re vekir eb mirina xwe li ser selîbê, da li gunehê me bixefirê. Ew ji mirinê rabû da heyata her û her eb Xwedê re bide me. Qirar li ba te ye. Tu karî vê qurbaniya Îsay Nûranî qebûl bikî yan tu refid bikî. Em hêvîkin tu vê dana Xwedê qebûl bikî. Hege te qebûl kir tu poşman nabî. Ya zarokê Xwedê wextê tu dimirî dê çiye bihuştê, tu naçiye wî cihî ew ê ji dijminê Xwedê re hatiye karkirin, ew ê li pê wî çin. Pa tu dê dilê xwe vekî, daxwaziyê ji Îsay Nûranî key derbasî dilê te bibe. Eger te divê tu vê dana Xwedê qebûl bikî, tu karî duayê ji Xwedê bikî weka te divê, ew eb dilê te zanê. Yan jî tu karî vî awayî duayê bikî. Ey Xudan, ez zanim tu hey û te hîleb min heye. Min divê ez bime zarokê te, lê pa ez ê gunehkar im. Niha tu karî gunehê xwe hemû ke bêjiye Xwedê ew ê li bîra te tên. Bêje ez ê poşman im ji ber min gelek cara bija te nekir. Ez ê poşman im ji ber her êkî min dilê wî îşan bê. Ez hîviyê dikim tu li min bixefirî. Min derê dilê xwe ji te re vekiriye û ez daxwaz dikim niha tu derbas bibî. Ez ê piştrast im tê min qebûl kî. Ez bihwariyê tînim tê min ji guneha şoyî. Şukr ji te re wa babê min ê esmanî. Min hîletib te heye, arîm bike da ez heyata xwe hemû kê xidmeta te bikim û ez hêş li ser te zanibim. Ez vê daxwaziyê ji te dikim ji ber Îsay Nûranî xwîna xwe derakir ji dêl me ve. Amîn.